Sistema kaste dicvaka ezdiyande. Her civak, xudiye vosfen cuda yen maddi u maneviye, ulgor vosfen xwe birixisti dike. Avahiyên bingehîn yen maddî, pirî caran dibin destnîşankarê avahiyên jorîn. Sistema aborî û awayê hilbirandina civakê, avahiya raser a manevî destnîşan dike û saziyên jorîn yên wekî ol, kultur, ahlak, zewac û hewidîn dibin tesîra avahiya jêr de dimînin û bi vî awayî xwe didin der. Dêbelê, carnan hin xusûsiyet hene ku ne li gor vê qanûna civakî ne. Di vê rewşa beravacî de jî avahiyên civakê yên jor, yên wekî dîn û kulturê di civakê de bêtir xwe ditesîrin û wiha dikin ku bi awayekî bêgav civak li gor wê taybetmendî xwe birêxistî bike û wiha jî hebûna xwe bidomîne. Di civaka ezdiyan de jî saziyên civakiyê yên jor yên wekî dîn û kulturê wisa xuya dike ku bûne destnîşankarê saziyên bingehîn yên wekî aborî û karbeşê û meriv dikare bibêje ku civaka ezdiyan jî xwe li gor vê yekê birêxistî kiriye. Divê neyê ji bîrkirîn ku civaka ezdiyan bêtir civakek dînî ye û tesîra rê û rismên dînî di civakê de gelekî zêde ye. Di nivîsa xwe a berê de me bala xwe dabû ser saziya biraya axiretê û em bi awayekî berfireh li ser wê saziyê rawestiya bûn. Di vê nivîsê de jî em li ser tebeqebûna civakê û sistema wan a kastê an jî em bibêjin pergala pileyan rawestin û hewl bidin ku xwe bigihîne hindek zanîniyên bingehîn yên resen. Dêbelê ji ber ku civaka ezdiyan rastê zilm û zordestiyan hatiye, piştî demekê xwe ji derve re girtiye û bûye wekî civakekê nenas yan jî civakekê ku nayê zanîn. Kêmbûna xwendin û nivîsandinê û qedexeyên li ser xwendin û nivîsandinê rê li ber gihîştina zanîniyên resen girtiye û qewlên wan yên resen bûne wekî çavkaniyên bingehîn bo lokulînêran. Lewma jî merî dibîne ku di dewsa çavkaniyên wan yên nivîskî de folklorekî wan a zengîn, qewlên wan yên hezar salan û kulturekî wan a devkî an jî bikin zargotûn heye û vê zengîniyê xwe bi vî rengî xwe gihandiye roja me ya îroyîn. Di destpêkê de divê em bibêjin ku cemaata ezdiyan ji qastan pêk tê. Ev hîrarşiya pileyan meriv dikare bibêje ku cara ewil di nav cemaetên serdema kemdare de hatiye dîtin. Lê di serdema me de di cemaata ezdiyan de hêjî hebûna xwe domîne. Di jora herî bilind a vê piramîdê mîr heye. Mîrîtî ji bavan derbasê lawan dibe. Şeyx di cemaata ezdiyan de niha qasî 300 malbatî ne. Serokê şêxan baba şêx e. Wekî serokê ruhaniyê û alîkarî mîr e. Ji aliyê mîr ve tê wezîfedar kirin. Yek ji wan wezîfeyên şêx ew e ku li laleşa nûranî û warên din amadekirina şahî û delindezên dînî yên cemaetê ye. Pîr alîkariya kar û barên şêx dikin. Ji pîrên civakê yekî yil divijêrin ku jere baba çawiş tê gotin û ev mirov ji parastina laleşa pîroz berpirsiyar e. Qedrê baba çawiş di cemaetê de mezin e, lê zewac ji bo wan qedexe ye. Pîr aglebî bi kar û barên rêvebirina civakê re mijûl dibin û di wextên xwe yên mayî de jî îbadetê dikin. Qawal kalo ye, silamên oldar yên rûspî ne. Li laleşa nûranî beyt û qewlên ezdayetiyê dibêjin û li gundan sembola tawûsî digerînin. Aglebî ji malbatên başka û bahzaniyan tên hilbijartin. Dema qawal diçe gundekî, mîrê gund li mala xwe odeyekî jê re amade dike. Di destpêkê de qewal pêkirê minyatûrî a tawûsî melek li ser ciyekî bicî dike û pêkirê mezin ê tawûsî melek jî ku di nav gund de tê parastin datînin keleka a biçûk. Her sencexên tawûsî melek navekî wan ê cuda heye. Navê navçe û herêmên ezdiyan di wan kirine. Wekî Zozan, Sincar, Moskov, Şêxan, Tebriz û Hêvîdîn. Tê gotin ku salên davî de qewal diçin welatên wekî Almanya, Hollanda û Swîsreyê jî û zikatê an jî em bibêjin xêrê dicivînin. A rast bi temamî kes nizane ku civandina zikatê kengê dest pê kiriye. Lê tê gotin ku di sala 1840 de Osmaniyan baca ku ji mîrên ezdiyan di standin zêde kirine û li ser vê biryarî ezdî gelî ketine tengasiyan. Piştî wê rojê jî ji bo rojên teng û tarî zikat hatiye civandin. Zikata ku hatiye civandin jî ji bo avakirina cih û warên pîroz û parastina wan deran hatiye bikaranîn. Di civaka ezdiyan de tebeqeyekî din jî feqîrin.
Fakir xırqaya reş li xwe dikin, şaşka reş li serê xwe girê didin. Wextê xwe bi piranî ji dua, îbadet û weazan re terxan dikin. Her tim di civakê de digerin û pirsgirêkên civakî yên ku derdikevin holê çareser dikin. Fakirî jî bavan derbasî lewan dibe û her fakir xirqeya pîroz ku li xwe dike heta mirinê diparêze. Lêbelê di cemaata Ezdiyan de tebeqeya herî balkêş tebeqeya koçeka ye. Koçek dervêşên oldar in. Ev nav ji peyvên guh û çak pêk hatiye. Wisa tê bawer kirin ku ev bi razên dînî dizanin, şîretan li gel dikin, weazan didin û gelê xwe perwerde dikin. Ji nav kesên ku ji gelek aliyên Kurdistanê hatine û li lalêşa pîroz nîstecih bûne, têne hilbijartin. Koçek tirbaşê xadî diparêzin, bi kawalan re sembola tawûsî melekî, a çarmêl û tuncîn û bi meşaleyên ku ji çirayan hatine çekirin li gundan li nav gel digerînin. û bi vî awayî gelê xwe li dora baweriyê ezdîtiyê dicivînin. Ji bilî vê yekê peydakirin û temamkirina her cûre pêdiviyên lalêşa nûranî jî di nav peyvîra koçekan de ye. Xizmetkar têwateye xizmetkar. Xizmetkar xizmetên perestgehê pêk tînin. Bi paqijî, spîkirina qubeyê û hevî dîn re mijûl dibin. Bi amadekirina donê dînî û pîroz re mijûl dibin. Xizmetkar zêdetirin ji gundên başik û bazan tên û vê xizmetê dikin. Fakra jinên dîndarin û zewacê li xwe heram kirine. Li lalêşa pîroz dijin. Li perestgehê qendîl û tiştên wekî fitîlên qendîlê çêdikin. Ji wan re dayê kebanî an jê dadê tê gotin. Pîr di merasimên dînî de alîkarê şêxanin, rê û rêzaniya Ezdiyan dikin. Ev pêvîra wan e, ji alî hurmetê ve piştî şêxan tên. Di şuştina cenazeyan de avê li destê şêxan dikin. Micêwir ji tirbên li gundên Ezdiyan û ji lalêşê berpirsiyarin. Di cemaata Ezdiyan de yên mayî jî mirîdin. Mirîd bawermendên dînê xwe ne û bi kar û barên xwe re mijûlin. Piştgiriya avahiya bilind ya dînî dikin. Helbet meriv dikare bibêje ku pergala pileyan a cemaata Ezdiyan kêm beşî di demame de hebekî hatiye guherîn. Lê velê divê ji bîr nebe ku civaka Ezdiyan a kevnare û rê û rismên wan yên dînî biriya vê pergala pileyan baştir hatiye parastin û bi vî hawî zindî maye.